Em hatin nav gundên Efrîna Rojavayê Kurdistanê da ku em bipirsin li halê xelkê gelo çi karî dikin? Kar bi dest dixin peyda peydaye yan naa û çiqasî qezenc dikin? Gelo ev na têra debara jiyana wa dike yan naa? Em ê niha nerînê xelkê bigirin da ku em bêhtir nas bikin ka rewşa wa ya aborî çawe ye. Birêz tu çawe yî? Rind e. Tu çi karî dikê li vê derê? Amê li dişixulim. Wek karê çi? Karî çolê şixul. Tu çiqasî distênî rojana? 250 wereqî û derna tirk. 250 wereqê çi? Ê tirk. Ev têra te û çi dikê? Têra caranokê. Diro bişixulê têra carokî. Ew wano. Bêkarî heye li vê derê? No ne tim. Her çend roja rokê. Na qesda min jê ew e ku şixul peyda dibe li vir yan na? Na, ne weqo zêde. Şixul weqo tune. Gereke çi çê bibe? Gereke çi çê bibe ji bo we yanî ji bo hûn debara jiyana xwe bikin? Gereke yanê misaada çêbibin, tiştên çêbibe vî miletî îdare kê. Te beriya niha çi kar dikir li vê derê? Dîsa nefs şî. Em amîl dişixulî. Em diçîn korî çolê dero. Wan melk der berê tune. Ne zeytûn ne melk ne der tişt tune ye. Kolî çolê me dikir. Hewa. Amê. Ti zeviyê te yê zeytûnê nîn? Na, tune. Her wer bes bê hewşe zota. Tişt tune wekî din. Tu çi karî dikî? Wela amil adî. Tu wek çi kar çi yê gund? No gund mara kûr dikin qut kirine işte. Ha çi korî bikin. Felah. Tu rojane vî karî bi dest dixe yan na? Tune di her rûkê heye yo tune. Tim tune. Tu çiqasî bi dest dixe ew rojana? 250 wereqe rû. Tirk erê. Ev na jî tu çawa debara jiyana xwe pê dikê? Î te biçûk in dê pê nonî xwe dikirin em kê bên çi. Dermon e non e tişt. Em kê çi bikirin? Daxwaziya we çi ye ji bo çareseriya vê pirsgirêkê? Îşte şixul hebe, mamele çê bibin, der çê bibin, îşte şixul çê bibe alem bişixule û me. Em kê bêne çi? Hûn çend kes di malê de dişixulin? Wellahî ez tenê. A tenê. Ê dingi qîzikin. Merheba ji we re hûn çawa ne? Hûn baş in? Em dixwazin pirs bikin halê xelkê li vir çawa ye? Çi karî dikin? Hewlî xelkê li vi derê çi korî dikin? Ê ki çi korî bikin? Tu kor tune yê bikin. Ê berê li vi derê elo sadegîn dibî û wekî çû dibê molo xwe yanî min derbos kir êşek kişon. Û î nî jî tê jî bêlî ye. Gotiye mologên du tişt tune ye. Yanî misaedok malî. Misaedok enî wele mologên tişt tune ye hotine heve wekî din. Çend ji mala te kar dikin? Ji her malekê. Mala te, xortê te çend ji wa kar dikin? Kes kor noke ez miteqaid im. Miteqaid. Te perê xwe nestandine mûçeyê xwe? Na me standiye. Meaşê hikûmetê muteqaid em standiye. Te va meha standiye meaşê xwe? Me standiye. Na na me ê xwe biriye. Na. Û te ya bo tu çawa yî tu baş î? Elhamdulillah baş. Mala te çawa ye? Kî tê de kar dikê? Mala min kesek kar nake. Ez û pîreka xwe ne li va derê. Em çûn ba'dî va muşkîla li Efrîn çêbû em derketin ba'dî sê êva hatin çar meha jî min li hewşa xwe dinirî min newirî batime hewşa xwe. Ba'dî hatim ketimî ne kevçe û ne kêr tiştek tê de nemabû. Der elhamdulillah dîsa zarowê me li Erbîlê bû. Yanî hin cara misaada ew jî halê Erbîlê jî xwe va tê. Yanî dîsa elhamdulillah elhamdulillah rind e. Hûn çawa debara jiyana xwe dikin? Dibara çend dar zeytûnî me hene û işte zarok çî hebekî me re misaada dike ev e. Û meaşê min jî mintiqa bes meaşa me Têra carek gaz nake ê hêvê. Ev meaşa me 280 hezar e, 280 hezar e carey bi 500 ye. Ev û ev û nexweşiya min jî heye û pîrekê jî heye. Yani hêvêk em çi qasa heba dibin çi qasa heba dibin. Yani wada elhamdulillah dîsa. Elhamdulillah. Em ji te jî bipirsin madam hûn li civatê rûniştîne. Ehlen we sehlen. Tu sax bê û li mala te çend kes kar dikin hûn çawa debara jiyana xwe dikin? Ê min lawik tune ne. Kulfet du ne yek rehmetî bû yek heyatê xweş e. Ez muwezzef bûm şirketa avê de. Heft sal ne min meaşa xwe nestandiye. Ez ji sifteh de li vêrê dewam dikim. Heta roja îro min perê xwe nestandine. Te çima nestandine? Ez ne nikam biçim Helebê. Loma pere nedan min. Lê meaşê te hatibû te te nestandiye. Meaşa min heta naka ez derim Helebê ên heta naka tiştine min tişt nebiriye. Û tu çawa debara jiyana xwe dikî? Walla tiştek tune. Milkî min tune ye. Erdê min tune ye. Elhamdulillah ji Xwedê re. Hûn jî rûniştîne hûn cem hev in. Em cem hev in. Mala te çend xortê te hene çi karî dikin? Hûn çawa debara jiyana xwe dikin? Kesî korê bike tune ez zî koro dikim feqet. Nam. Tu çi karî dikê bi vî temenî? Walla ebû enva dizaniye ebû Mele ye, mele ye. Camiyê. Nam, ê nam. Elhamdulillah Rabbil Alemin. Elhamdulillah em dibên elhamdulillah. Hûn debara jiyana xwe dikin yanî? Elhamdulillah. Elhamdulillah.